Şehîd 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 çava veke. Du sal li ser şehîdbûna Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê yê bi navê Mihemed Reşîd Ehmed re derbas dibe. Li kampa Qoştepe ya penaberên Rojavayê Kurdistanê, Leşkerê Roj bîranîna duyem ya şehîdbûna Mihemed bi amadebûna fermanderên Leşkerê Roj û malbata şehîd û kesûkarê wî vejandin. Di vê munasebê de em soz didine we ku em ê girêdayî xeta va şehîda bin û em ê fikr û ramanê we ew nehcê pîrozî kî ji bo wî şehîd ketin, em ê di rihê xwe de, di dilê xwe de, di nav xwîna xwe de hîn bêhtir xurt bikin, biçin ser vî dijminê xwîrtxwar heta kî em biçine serkeftinê. Şehîd Mihemed temen 33 salî bû, xwedî xêzan bû. Di destpêka avakirina hêza Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê de tevlî refên pêşmergeyan bû û di sala 2014 de li bendava Mûsil şehîd ket. Canê xwe bikime qurbanî ji ber vê xaka pîroz. Kurê, Daniba fexr û şanaziya ji wî bavê te got îro tevlî vê şoreşa azadiyê bê, te gelekî kêfa vê ştexaliya xwe anî. Sed pîrozbahî te bê kurê min. Leşkerê Roj di dozdehê Adara sala 2012 de li Herêma Kurdistanê hat avakirin û li beriyên herî pêş yên şer li Herêma Kurdistanê şer dikin û ta niha 33 şehîd kirine qurbanî ji bo xaka Kurdistanê. Helebçe Sadûn, Ark.